Xwardê ciwan tu xorta gelek baş î ta demî. Sax be xalo. Û am li welatê xerîbiyê ne, am ji dûrî miletê xwe bûne, am penaber bûne. Em dixwazin xortê weke tayn û hatî dev ji adat û teqlîdê xwe neberdin, hûn jî şîreta le bikin, bigin hevalê xwe û em kurd in û ha ji kurdîtiya xwe jî hebin û dev ji adat û teqalîdê xwe yî tevnedorê kurdî neberdin û li pey ve meselê vala negerin û ha ji xwe hebin û ha ji mala xwe hebin û ha zarokê xwe hebin, zarokê xwe miqate bin û ha şoxlê xwe jî hebin. Baş e û saeta we xweş ez dikarim vê şîretê camêrê weka tu we bikim wexta hûn biya me bikin. Wexta hûn bi a min nekin hûn ji camêr in. Wela xalo dibê mezinî me re hebê me re hey. Tune bin wek te xalo em tune ne. Yanê xalo wîn hene me ne. Yanê xalo Xwedê pêxember ji te razî bê. Bi rastî xalo gotinê te gerek me re serê xwe ke. Hêro em li Ewropa ne. Hêro mezinî me re tune me re hinda dibe. Em pir tiştê xerab dikefin. Xwedê emrê dirêj te dê xalo Xwedê te me re bêle tu wek bavkik me ye tu xalik me ye. Sax be qurban. Seka va qîzka aqil hafî ka. Şixul nîne serê xwe dînê telefonê şîrê dera paxeş bike serê kirî wa telefon. Av va welata mezin bû xuya dike. Adat û teqalîdê wa wilo ne. Am di zilam rûniştîne lingek daniye ser linkî û telefona xwe dileyîze ji xwe ken û ne zilam rûniştîne. Qe îhtîramê nizane. Eva hafî keme kima xalî. A belê belê. Divê em pey vî warî nemeşin. Were. Em ha ji adet û teqalîdê xwe bin, zarokê xwe, keçikê xwe, pîrekê xwe bielmêne îhtîramê. Îhtîrama ku me li wir dikir ji dê û bavê xwe re, ew zarok bielmin da em jiyana xwe berdewam bikin vî welatî. Da şansê me mekem be yekî kurbo di vir de derkete ya Rabbi ya Allah. Min serî xwe çêkir û min rêyên xwe peş kirin û wekî vayî Hele ev çi ye? Lo bi şeref guhorî bistî xwe xistî lo wela mêr ev o. Lo li vê derê jin bîni mêr mêr bîni jin çi ev? Wey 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 wey. Wey wey ço qîmeta mêro nam wey. Ha gulîn gulîn. Ne fey ne heyo ne erê ne no. Lo tu mêrê ku ye tu? Ox. Ox. Ekê çoyê kurmî dikuînim ox. Em bi Ewropê ketine. Wela ekê wekî vî çêkim onca o wekî wî. Selamu aleykum. Aleykum selam. Vallahi biri Kürdiye del verdite. Erbil. Erbil. Halo. Lo ene halo. Açı kodi kon karin zorek hatoni vod. İşonati vir mizoni kumur di burada hala. Va, va sen Nokunoy ne kurmancı ne? Ez kurmancım ev ne ne kurmancı. Vay Xwedê te razî bê. Tabi ana ma ser çava tati gelek Xwedê te razî bê ser serî me ser Xwedê te razî. Tê pira xwe çê ev ne ev ne tu nizanî war biştexlê ev ecnebî ne. Lo hev meymûno çi Aber Sie sollen Maske tragen bitte. Nein, ne ev ne ne ez tu Miskê miskê te miskê. Ewan gotîm got ra porayî bixsê. Wan gote te got porayî bixsê. Kerem ka kerem ka li vir kerem ka li vir rûne. Halo biçe. Nervî kurmancî bo se wezê biqewite model bo. Na na ma cem te jî were li meymûnê jî were meymûnê xwe cem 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 ço. Îşke wek qefek dîneyî hember xwe Gelek. Tengirîn girîn ew Gelkî qenc. Ne li vê Tenbîlê bo se û ne li vê Erbîlê bo se min nas nedikirin. Gelekî babo gelkî qenc in gelkî qenc in gelkî feqîr in. Gelekî feqîr in. Walayi ji min xwe dîte dima. Sabe sabe kerem ka kommen schneiden onkel. Kommen schneiden çi ye? Mamo me bi zimanê wî me bi zimanê wî gotiye me bi zimanê wî gotiye. Yüzlük bînî Kurda mı? Ser çava mamo. Tê pora xwe çêkî. Tê pora xwe çêkî. Wala ke vê xelkê xwe çêkî. Bera bera mamo da. Oh. Mister Tilingen kafir basa tî. Çi tu ravê ez? Ez dibêje te tê avê vexwe tu tî. Ha tî. Ha. Wellay kosok wê nayê ho welo. Was? Na mamo li vir çê nabe tu qeynê vexwe. Gereka te gotba wê keçikê wê keçikê deba te ji destê xwe nazik. Xwedê bin dorê zo tîne tiştwanekî tire bîno. Ji destê xwe nazikê bidane te qedehet. Wê wê. Di çek çek tu çi sakînî qirt. Valla xalo belê tu kurmancî cema Efrînê ya. Tu kurmancî wala. Xalo valla kurmancî bere valla. Saate kahve otur rûniştime. Tu bi wê meymûnê vo. Meymûnê erê wê meymûnê lêmûnê. Hewa bilxorî xalo. Leymûn. La xalo tam rasol kir tam kir. Ay dijwar lo. Xalo me'lûm. Wî berê bîne tene, wî berê bîne tene. Tu bi qurban xwelê bê. Xalo nogot ke purê xwe çi çêkê. Xalo te çima helê me zonî? Ha? Bîna tembîlê hat. Folklorê Kurdî yar. Xalo tu bi çend sal Almanî? Kela Erbîlê. Tu bi çend sal Almanî xalo? Bi hezara sal. He? Tu bi çend sal Almanî wer? Wela yara bi bi heft heyt sal. û tu çima ki Almanî nizanî xalo? Law yara bi şêst û pêncan şeke çi be'lim ba'dî şêstî. Xalo Almanî rind e li welêt rind e. He? Tiştî zimanî dayikê çêtir heye yarim. Xalo tu xêr hatî Ewropa. Te welatê xwe bû. Ke û kes nemabe. Çû. Ekê çi bikim li wir? Xêr e. Qiçkê min hatin. E. Kulfeta min hat. E. Qîzên min jî hatin. E. Kesek nema li bin doreyekê çi zir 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 çi rînim. Baka xalo tu bi vê emrî tu hatî Almanya tu hey sal li vir erê tu zimankî şûkê nizane tu kê çi heyatî serkê xalo? Aha. Tu li ser erdê xwe ba li welatê xwe ba ne çêtir bî ji te re ha xalo? Bes min re bêje xalo ha? Tu xêr nakî xalo. Tu nî tu ketî me hele bi şeref min gotî xalo tê me bifirî li sîlopê. Ya rida me emrê min xalê min li derê. Bibî şêz darê zêtûnê milk û mewal gulçîna xwe hêşt. Lo ma li min meke lo ez serî min meyşîn de wela te kul û birînê min vekirin û ez Xalo belê polî te çê dikin. Xalo xwe dêkê dona dikefê mehela xalo. Ha? Wala kesî nos nokim yorum kesî nos Selam nokim. aleykum û tembîr û erbîr. Dike ku bî şêst salin şêst salin dike yorum were dersek eceb berim bi elmi ev qurban çavê te bin. Lala xalo. Lê Bi xorî qîzik meymunî meymunî ya. Te qîzkê bilxorî wela te tirsa ve qafim. Berî dorê kelê min. Dor ben ceme çi xwe qurbet wekî wî ne bin kûn. Qirbetê ceme giyanan e xalo. Hîn hîn wê çêtirin. Xalo lê bere fıstık û fıstık, rindek û rindek, kîvar kîvar. Lê. Law min mehelî law bereket be min dişewitî law xwedê ke bê. Xalo çima tu nezewicî ne te kujî. Law çima nezewicî me ku bi qiçkî minî hene cehenimî li vê derê law giştî li vê derê ne law. Xalo xalo baka jinek Ewropa jinek bilxorî desta kefê tî nebe xalo. Wala ne pixorî û ne bilxorî ano. Xêr tu nabe xalo. Emrê bi bî şêst ekê çi bikim meymono. Şêst salî xalo. 63. 63. Erê 1960. Xalo ez şolikê bikim tu naqehne. Ekê çi biqerim yorum. Xalo tam kirin teneke. Tu zanî teneke çi ye? Xalo ez nizim ekê te re biçe. Loka mehelmê min êkê bibe. Seke te bi cawe. Xalo nizim wala xalo tana ver tu nekine behşê. De ez bi qurban yar. Ya min em kurmac derketim bi xwedê. Qusûrê semeke ne min dikir teneke ne ne ne. Xelkî hotî vê derê derbikê xwe şaş kir dero dûr bê xwedê meşxişin bî to re bixefilînî yar. Xalo. Xwe şaş kirin xwe şaş kirin î heyşê vedixê kî ye î jinê berdidê kî ye î hîn li jin li ser şextûra li avê de berdanê dixwazê kî ye î li tê motor li motor dibînê hevdu berdin kî yar wadem razî bî na ferqê Xalo tu nekenê va miletê çêkê xalo li xwe quçkê xwe em çêkin. Hîro xalo tu nekenê dewletkê bajarkê tu çêkê yo xalo. Hiç ya. Kurav çi firt firta te de pora camêr bi qusêne welata serî êşxisiye de. Çavê te bibû. Wala xalo. Ya bo ne tu jî Efrînî wî qurban tu Efrînî wî tu Efrînî wî tu je fêm dikin qurban alwo wala gelkî naştixlî. Law li dest pirpirî vî herêkê belkê çi dûrê bidim ekî. Te qurban. Xalo berê heva werin te çi xasa gotina min re got ne wane. Te nedî ket mehele. Çi gotina Ê erê ebo dît te dît jî Efrînê te ya te jî şexalî pê re dirêj kir ê wele te serî wî ne bir te êş xiste serî wî de. Erê erê razî bike ber min xwe lere. Ha dewî ne pora xweşik jê bike ji bo mêvanê me qedrî bigire. Xwe rehmet dik bo. Gizlikê xwe gizlik gizlik xalo. Xalo pişê xwe nabîne. Na'lele te û gizlikê wele. Ez ê bo nabidin û kim dike hizbê lê no. Silav û rêz, muselselê kurdî bi navê Penaber di heyva Ramadanê de ser rûpela Ciwan Hesen wê belav bibe. Me temaşe bikin.